Ey şehîdan, ey şehîdan, ey şehîdan, ey şehîdan, Namirê nav û nîşantan, namirê nav û nîşantan, Êwe bûna raberiyê me, êwe bûna. Ev dem karî bikeyn bo êketiya Kurdistanê. Yê ku karî dikeyn diken bo êketiya Kurdistanê bê diyarkirin gelê me hene ku kî êketiyê dixwazî û kî êketiyê naxwazî. Ev divê karê me bî û her dem em bikarîn miletê xwe hemiyê kom bikeyn bikeyn yek. Dujminî gel ten we derna. Ey şehîdan, ey şehîdan, ey şehîdan, ey şehîdan, Namirê nav û nîşantan, namirê nav û nîşantan. Û em ji wan hêzê din jî dixwazîn bên bo êketiyê lê li ser siyaseta rast, siyaseta serxwebûnê ne siyaseta teslîmî. Hêviya me ew e, karê me ew e ku ev êketiye hemiya re bê kirin û em miletê xwe dûr keyn ji wê çendê dîsa careka dî wek zemanê Sefewî û Osmaniyan hindek ji wî la kar bikin, hindek ji wî ra kar bikin û bo xwe kar bikin. Ta şehîd xênî nirêjê. Hêviya me ew e, karê me ew e ku em êketiye hemiya re bê kirin û em miletê xwe dûr keyn ji wê çendê dîsa careka dî wek zemanê Sefewî û Osmaniyan hindek ji wî la kar bikin, hindek ji wî ra kar bikin û bo xwe kar bikin. Îro siyaseta serxwebûnê karê Kurdan e bo xwe, bo miletê xwe. Hemû hêzên Kurdistanê tevlî vê siyasetê dibin, di bin jî rêka yeketiyê de dibin. Namirê nav û nîşan.